Sîrka bi nav û denga Holandî çi cih nebûn bi xwe biçinê. Piştî ji egerê belavbûna vayrûsê korona li seranserê Ewropa hemî pîşesaziyên demborandinê hatine rawestandin. Xwarina me heye lê ne bo demekî dirêj ew ê xwarina me ya helgitî xilas bibe. Niha xelkê din alîkariya me dikin û bo me tişta tînin bo hefteyên pêş ku ev e gelek baş e. Bo demekî sîrik li pişt senterê bi xwedankirina espan li bajêrê Drachten li bakurê Holanda maye. Giyanewerên sîrkê ji heşt hêştiran û 15 espan û lamayan pêk hatîne ku li çolên derveyên remlî mayne û ji wê xwarinê dixwin ewa xelk dewrûber bo diînin. 18 kesên xêzana bine mala mezin a Drents bi karê çavdana van giyaneweran radibin. Lê ji egerê belavbûna vayrûsa koronan hemî kesên dî hinartîne malên wan. Dus we hadden nog een aantal, zeg maar. Ev e karîse ye bo her kesekî. Ev vîrusa koronayê bertek li cîhanê hemiyê kiriye. Li her kesekî, bi rastî hemî kesan. Em nikarin şovê xwe pêşkeş bikin, em neçar bûne ku her tiştekî bidin rawestandin. Zarokên xêzanê demê xwe bi yarîkirinê dormadorî giyaneweran diborînin û xwendina xwe li mal werdigirin. Nûke xêzan xwe fêlî jiyana xwe bê pêşkêşkirina sîrkê diketin. Saryana dibêjît ku ew yên fêlî jiyana pêşkêşkirina sîrkê bûyn û ew dijîn da ku xelkî keyfxweş bikin.